Hûrdekariyên bernameya panzeh halî ya Amerîka bo dawîanîn bi şer dîgel rejîmê Îranê, rojnameya New York Times ragihand ku Amerîkayê bernameyeke panzdeh halî doyeyê rejîmê Îranê ku armanca vê bidawîanîna şerê berdewam ê li Rojhilata Navîn ê. Ev bername ku bi rêya Pakistanê bo rejîmê Îranê hatiye şandîn, bernameyên mûşekî, navkî û pirsgirêkên pêwendîdar bi geviya Hormozê li xwe digre. Pêka rapora Ajansa Nûçeyan an 12 ku ji sê çavkaniyan pêk tê, Amerîkayê micûlê lêkolîn bi ser agirbestek rengehî ya yek heyvî ye. Xalên vê bernameyê ev în. Jinavbirina tevav a şiyanên navkiyên heyî û sozanivîskiya fermî bo sekinandina hewlên bo bidestvanîna çeka navkî. Derşîstina tevav a uraniyoma meyandî ji Îranê. Sekinandina tevav a dabînkirina malî û çebîlxaneyî ya hemû hêzên milîsên ser bi rejîmê li devere. Ragihandina geviya Hormoz wek devera azad a deryayî û vekirîmana hertimî ya vê Donald Trump. Serkomarê Amerîkayê li roja sêşemê li ofîsa taybet a xwe de bi rojnamevanan got ku danûstandinan berdewam dikin û rejîm bi qaseke gekel zêde dixwaze bigihîje rêkeftineke. Navbirî tekez kir ku dewletên yekbûyî niha di rewşeke danûstandinê ya pîrbaş de ye ji ber ku beşeke mezin ji mûşekan cînav birîne û hêza deryayî û esmaniya vê cînav çoye. Herwisa navbirî ragihand ku rejîmê pêştî razî bûye ku tî hewleke bo bidestvanîna çeka navkî nede.